Ez ê ji we re di vê beşê de behsa binemaleke mezin bikim ku li fermanekê ji bavekî wan bi tenê jineke ducanî dimîne û ji hemla wê jinê koka malê ji qelandinê difilite. Erê, mala kokaxa, xwediyê gela Xoşabê. Her çiqas navê Kokaxa di herêma Wanê de dengveda be jî ya tê zanîn malbat ji başûr tên Colemêrgê û ji wir jî tên vê herêmê û demekê di kela Xoşabê de rûdinên û serweriya herêma Mihemda dikin. Dû re jî ji êrîşan ji wir tên û Ebaxê li gundê Qubîka û der û dorên wê cih dibin. Dema ku di sala 1770 de Mîrê Gurcan Îraqliyên duyemîn ji bo sefera ser Osmanliyê alîkariyê ji êlê dixwaze, serekê mala Kok Axa, nameya ku binî mohra Çoban Axa bersivê dide Mîrê Gurcan û bi şertekê wê alîkariyê bike. Bi serketinê re bila gela Xoşabê ya cîh û warê pêşiyên wan radestî wan bikin. Lê ev pêk nayê. Mesela ku di bîra civakê de hê jî zindî ye ya di revandina Zerîf Xatûna keça Emer Axa de zilmeke wisa tê jiyandin ku Ji bavikekî mala Kok Axa ser zikeke zarê dimîne. Ev bûyera bêbext wiha diqewime. Mezinê eşîra Heyderyan Elî Beg çav berdide Zerîf Xatûna keça Emer Axa. Emer Axa ji mala Kok Axa ye. Elî Beg li gundê Xanê Emer Axa jî ji gundê Qubîka de rûdinê. Elî Beg zane ku bi xwestinê êzdî keçên xwe nadin kesên ne êzdî. Di heman demê de Zerîf Xatûn di emrê keça wî de ye. Elî Beg di daweta kurê xwe de topa xwe ji Emer Axa re jî dişîne. Emer Axa bi çend siwaran tê dawetê. Elî Beg Xwedê giravî hurmeteke mezin nîşanî Emer Axa dide, xulam û xizmetkar ber destê wî tên û diçin. Bi hînkirina Elî Beg, amadînê Eloyê xizmetkarê wî tizbiya Emer Axa jê didize û abadînê Elo berê xwe dide gundê Qubîka, mala Emer Axa. Li gorî planê Zerîf Xatûnê re dibêje, Bavê te digot bila Zerîf Xatûn jî tivdarekê xwe bike û bê dawetê. Malbat ku bi gotinê bawer nakin, Abadîn tizbiyê derdixe û dirêjî wan dike. Zerîf Xatûn tizbiya bavê xwe nas dike û jê bawer dike û bi tevî qîmeya dadika xwe bi Amadînê Elo re tê dawetê. Dawet ku şên dibe, Zerîf Xatûn bi tevî keç û bûkan radibe govendê. Dema ku çavê bavê pê dikeve, agir û alav hinavê wî dikeve. Lîstika hatibûye serî qet nehatibûye bîrê. Emer Axa siyarekî xwe ji bo rûmeta xwe ji nav piyan derxin dişîne Çûbûxliyê. Ba êla Ziqûriyan. Xetîf Axa, birê wî Exretê Pîr Qelender, Çoloyê Nasir û çend giregir û egît tênê hewariya Emer Axa. Bi hatina van cengaweran rengê şahiyê vediguhere şînê. Qismekî êlê dide dû xwe û berê xwe dide Êrmenîstanê. Demekê di gundên navçeya Axbaranê de disitirin, di dervayî gundê Mîrekê de bi cih û war dibin û bi domandina demê re ew hinekî dûrî gund warê xwe datînin û gundê wan.